Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve afdalus salati ve etemmu teslim ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Amma ba'd. Esselamu aleykum ve rahmetullahi teala ve berekatuh. Birêd min wekî em zanin hefte du derso sê derso ez çêdikim û ez do dixînim ser qenotê xwe Xwedê ji we rozî be. Fe ê îştîrak nekirî îştîrak kin û qenotê me rabtê qenotê me belo bikin bilo mihtewê me pêkînê dinê alemê giştiko înşeallah. Win zanin vê tiştî me çêkirî menê kurmancê me û miletê me û em bi zimanê Efrînî dendikin elhamdulillah. Win zanin qenotê min Kinûzil Enwar ê mezin heye yanî meselen hedefik min Ne xêro bê se minî mesela fîdyo çê kiro ser ku nûzin erwar dê xisto vay ê erebî welakin vê qenato mi çê kir mi go lî wecihillahî teala menê miletê me fêde jê bibînin bi zimanê me yanî bi zimanê efrînî mi çê kir ez jî hedîs ji we re hewl didim Quran tefsîr dikim îla xêr zalik înşaellah menî fêde win jê bibînin welew înnî muşahede 500 600 hezarî 1500î Carna fîdyo rind lê sêr dikin hesab her kes yanî hew awê xwe ela kulên ê sêr kir xwedê jê razî bê ecr û sewab jê re heye yanî menfaet ji we re înşaellah û ê sêr nekir dîsa win zanin xwedê ji we razî bê ê ji me re tê xwestin emî bikin û emî tewekkel elallah rabbil alemîn bikin înşaellah. Dersê me hîro ser ettewbe ennasûhe. Yanî gerek însan çiqasî gunakariyê bike, îşo bike, gerek ser vê tiştî neeyşe, ser vê tiştî nemîne. Xêr e, labûd înnî saetikê were û em kê herin cem Xwedê Rebbilalemîn û royê qiyametê ber destê gênde em kê biskirin û Xwedê Rebbilalemîn ê kê ji me pirs kê, pirs kê yanî, en kullî segîretin we kebîre, me çi kirî, me çi nekirî vê heyatê de, Xwedê Rebbilalemîn royê qiyametê êkê ji me pirs ke û êkê me muhasebet ke ser emelêd me ê me vê dinê do me kirî. Îzen însan hene bes dixwaze gunakariyê bike, tiştêd herambîn bike weli'yezûbillah. Meselê tewbê ji aqlê xwe û ji serê xwe kok derxistine, naxwazin meselen tewbet kin, naxwazin biftilin Xwedê Rebbilalemîn. Xwedê Rebbilalemîn dibê Bismillahirrahmanirrahîm, Qul ya ibadiyellezîne esrefû ala enfusihim la teqnatû min rahmetîllah, înnallahe yexfiruzzunûbe cemî'a. Sakin subhanallah însan xwe ji rehmetê Xwedê Rebbilalemîn dûr nake. Însan çiqasî gunakariyê bike, se tewbe dike, tewbê nesûhe û bihês neftirê ser vê tiştî û vê îşî, Xwedê Rebbilalemîn gunê te ê af ke û ê li te were rehmê û çiqasî gune ser te heye û te çiqasî gune kirî Xwedê Rebbilalemîn gîş te re diftilînê dike hesenet û çiqasî gunê te heye Xwedê Rebbilalemîn ji te re gî af dike. Fewelîzelik birid min Ne wella em tewbe dikin paşê em herin îşê ne rind em bikin emî bibin wella emî tewbe dikin. Însan muerred lil xeta. Pêxember aleyhî selatû weselam dibê, Înne kullu bnî ademe xetta we xeyrul xettaîne tewabûn. Însan subhanallah sehw vêro heye, tişto ji vîr dike, guna dike, zinûb meselen dike, qezenc dike, qezenc ji xwe re yanî zinûb dike, wel'iyazû billah. Fe çi ji vê însanî tê xwestin? Qezencbînî ê em dixwazin ne qezencê meselen tiştêd heram û muherremet em xwe dûr bikin ji Xwedê. Qezencbînî em dixwazin xêra înnî tu xêra bikê tu limêkê meselen tu limêkê roje bigir zekatê xwe bide hecê xwe bike meselen îman îmanê xwe meterkî vê tiştî bermede vê tiştî di xêr û emelê di salîh û emelê di xêr û rind heva ji te re dibe meselen vê tiştî ji te re dimîne. Em vê tiştî ji te dixwazin. Ne wela tu herê mesela tu îşo bike, tu gunakariyê tu bike, tu bibê wela xelos. Xelosbîn tune ye. Te kir, te gunakariyê te kir, te îşno te kir, tu kê tewbe dikê. Xwedê Rebbilalemîn qopî tewbetê gênde timî vekiriye, nake girtin. Kullul ebwabi tuxlequ we tufteh illa babun wahid. Çiqasî cem Xwedê Rebbilalemîn qopi hene, paşê natên. Hevnugî tên girtin û tê vekirin, welakin qopîk Xwedê Rebbilalemîn heye, vê qopîyo natê girtin heta royê qiyametê. Yanî wextê dinê xero dibe, wextê rû, noko rû ji ku derê derdikeve? El-an texrucu şems minel-meşriq, seyetî yewm we setexrucu şems minel-mexrib. Hê rû mesela ji meşriq rû derdikeve, rûkê êkê warê ji mexribê rû êkê derkeve, vê çaxna însan tewbe dike, Xwedê gunê ginde ewê af nake vê însanê. Tewbetê ginde qebûl nake. Xêre qopî tewbetê tê girtin. Xêre orto tu zanê dinê xero bî û tekê here cem Xwedê Rebbilalemîn orto tekê tewbe dike. Fewelî zelik Qopî Xwedê Rebbilalemîn gî tê girtin û gî tê vekirin illem qopî tewbetê notê girtin heta royê qeyometê orto ber destî yanî dinê orto êkê xero bibe û elemet sea îşoretê qeyometê ê mezin bêli bî û rû ji meselen ji mexribê derket vê çaxna qopî tewbetê tê girtin tewbê ji te ro tine. Fewelî zelik berê tu digînê vê merhelo, berê tu dimirê, berê tu derê cem Xwedê Rebbilalemîn, tewbe dike, tewbê nesûha, tewbe dike, tewbe dike, tewbê nesûha îlallah subhanehu we teala. Pêxember aleyhîsselatu weselam dibê înne kullu bnî ademe xetta, her însan illem şoşbînê xwe heye, we xeyrul xettaîne tewwabûn. Mesela şoşbînê te heye, te gunokariyê te kir, Kîşa xwe ji te re xêr e vê îşî, heger tu tewbe dike û tu vê îşî tu neke, tu tekrar neke. Tewbê nesûhe, ennî we'ed ya Reb, min vê îşo kir, min tewbe dikir, çiqasî gunê te heye Xwedê Rebbilalemîn gî ji te re diftilîne, dike ecir û sewab û hesenet. Feîzen ettewbê nesûhe. Tike tewbe dike, tewbê nesûhe. Ennî ya Rebbî ez pişiman bîm e vê îşî cok din nakim. El-îsrar ala-t-tewbe yanî tu kê musir bî ennî xelas ya Rebbî min tewbe dikir. Ê sisî ya Rebbî we'd ez naftilim vê îşî qan derî tu kanî ennî tu neftilî vê tiştî. Û tu tewbe dike, tu îstîxfar ke, tu bidêgirî, tu ber Rebbê xwe Rebbilalemîn tu ber rûgên di bigerê. Xwedê Rebbilalemîn duayê te ê qebûl ke. Tu îstîxfar ke Xwedê Rebbilalemîn gunê te af ke. Tu tewbê nesûhe, tu tewbe dike ji Xwedê Rebbilalemîn re, Xwedê Rebbilalemîn tewbetê te qebûl dike. Xwedê Rebbilalemîn Erhemerrahîmîn. Hinek hene meselen ji min re dişînin, dibê Şêx Hesen meselen filan îşî min kir, filan guno min kir, eceb Xwedê ê min af ke. Erê, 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 Xwedê Rebbilalemîn gunê te ê af ke. Welakin wextê tu tewbe dike, tewbê nesûhe û bi hêz tu neftilê vê îşî, Xelas ji bîr ke mesele çû Xwedê Rebbilalemîn ê af ke înşaellah bi ê Xwedê Rebbilalemîn. We zanî çû feîzen qopî tewbetê timî vekiriye tewbet kin îstîxfar kin biftilin ji Xwedê xwe re û li mê nakin li mê kin û rojê nagirin rojê bigirin seke mesela fîdyoyê min wextê min do dixist wextê min hê roje her fîdyo dehe hezar 20,000 3000 mere lê sêr dikir maşallah gî bîn şêx. Mehê rojê. Mehê rojê xelas bî ba'dî wî min fîdyo daxist 500 mere 1000 mere fîdyo min sêr dikin. Xêr e Şêxliqi nema. Mehê çû mehê rojê çû Şêxliqi jî çû. Ne hono ye. Dîn ne hono ye. Emel ne hono ye. Îbadetliqo ne hono ye. Li me ne bes royî înê. Li me ne bes innî wextê îdê. Li me ne wextê munasebe, pênc wext Xwedê ji te re ferz kirî tu kê bikê. Her solê mesela solê mehokê tu kê rojê bigirê tu kê bigirê. Tu kê herê hecê xwe bikê mesela tu konibê. Tu kê zekatê xwe bidê. Çi mesela emwal cem te heye, çi milk cem te heye, her tiştik heqê wî çiqasî mesela tê der tu kê bidê. Zekatê xwe tu kê bidê. Tu kê tewbe dikê, zikrê Xwedê Rebbilalemîn bikê, îstîxfar kê. Heta Xwedê Rebbilalemîn gunê me re av ke. Hinek hene emrê gende digînin meselen 20 sal la filan li me ke ê bibe înşallah înşallah hîn zû ye em mezin bibin paşê 20 salî ha û pêxember sallallahu aleyhi ve sellem me re got ber quçikê xwe bielmînin li me bielmînin heft salî. Ê me quçik meselen digînî 20 salî yarim li me ke temam temam ez ê li me ke bes ez 20 salî bibim. Bû 20 sal yarim li me ke înşallah bes ez si salî bîm. Tayeb bû si salî yarim li me ke temam bes ez çel salî bim yarim li me ke bes ez çel salî û 50 salî me bes bimire û ket tirbe vê çaxno ê li me ke na Hesbînallah we ni'mel wekîl te çima tu kefîlê nefsê xwe lehza ke tu kefîlê nefsê xwe deqa ke ye welî zelik Allah yirda aleyk li miyê xwe bermede rojî bermede rojî zekatê xwe bermede. Hecê xwe ber mede tu konibe here. Şehadet en la îlahe îllallah we enne Muhammeden Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Xwe ji Rebbê xwe dûr meke, xwe ji dînê xwe dûr meke. Tu xwe ji Rebbê xwe dûr bike, Xwedê xwe Xwedê Rebbil Alemîn hew jî xwe ji te dûr dike. Seke hemû musîbet û belo ê were serî te. Ema wextê tu xwe ji Xwedê Rebbil Alemîn nêzîk bike, Xwedê Rebbil Alemîn xwe ji te nêzîk dike. Xêr û bereket û rehmet dike malê te û kulfetê te û quçikê te û ewlodê te û malê te û rizqê te. Tu ji Xwedê dûr bî, çi xem û çi bela heye gîtê serî te. Xêr e Rebbil Alemîn tu jê dûr bî, hew xwe ji te dûr dike. Neûzûbillah, însan dixwaze înnî Xwedê ji me re nêzîk be, ne înnî em xwe ji Xwedê dûr bikin û bila Xwedê Rebbil Alemîn xwe ji me dûr bike, rehmetê Xwedê ji me dûr be wel'iyazûbillah. Feîzen Allah yirda aleykum bes e, tewbe dikin, îstîxfar kin, limê xwe bikin. Ûdû îlallah, biftilin ji Xwedê Rebbil Alemîn re, Xwedê Rebbil Alemîn Erhemerrahîmîn, îstîxfar kin, li mê xwe bermedin, zikrê xwe mermedin, vê îşî tiştî di ê win dikin muherremet orto biterkînin, li xwe bihesin win çi dikin win çi nakin, dinê tev do û emrê te tev do ne lehzok ne lehzok, seke duhu meselen emrê min dehe solî bî, hîro ez 45 solî me. Çavê xwe bigirim vekim seke yê 60 solî. Çavê xwe bigirim vekim seke ez ê çûme cem Xwedê Rebbil Alemîn. Însan hona yê, însan hona yê emir derê derê derbas dibe. Bes çi hesret ser vê însanî emrê ginde derbas dibe, bi tiştê di heram û gunakariyê derbas dibe û bi zikrê Xwedê û îbadetliqiyê derbas nabe. Heval yanî merov vê ber vê tiştî dikeve. Innî emrê te derbas dibe û derê ne bi yanî ne bi îbadetliqiya, ne bi zikrê Xwedê derbas dibe emrê te û derê bi gunakarî û bi herambîn wel'iyezûbillah. Fe Xwedê Rebbil Alemîn me îslah ke û ummeto Muhammed gî sallallahu teala aleyhi we sellem Xwedê Rebbil Alemîn înşaellah gunê me af ke Estexfirullah we etûbû îlallah Ya Rebbî min tewbet kir cobdin evê îşî nakim Ya Rebbî tu min warê rehmê, Ya Rebbî tu quwetek û meded tu midê elmiyê xwe bikim, rojê bigirim, zekatê xwe bidim, ez xêro bikim, tewbe dikim, îstîxfar kim, îla xêr zalik Xwedê ji we razî be. Allahümme amîn ya Rebbî amîn. Ez ke ji we re hinek ku ji min xwestin înnî manî ozon, eke ji we re ozon dim, teban ji miletê me Ewropa û pir dero hene dengê ozonê ji mêj nebîstine, Hevo hediyê ji min ro ji we ro ez kê ozon dim Xwedê ji we rozî bê. Allahu Ekber Allahu Ekber Allahu Ekber Allahu Ekber Eşhedü en la ilahe illallah Eşhedü en la ilahe illallah Eşhedü enne Muhammeden Resulullah Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Hayye ala salah. Hayye ala salah. Hayye ala falah. Hayye alel felah. Allah.